D. Li Iraq, Afganistan û Pakistanê jihevdeketina dewleta netewe û ji ber awayê avabûnê asêmayîna modernîteya kapîtalîst. Li New Yorkê di 11 Îlona 2001 de êrîşek birin ser bircên cêwî ku bi îhtimaleke mezin komplo bû û ya rastî bi vê êrîş û hewldanê sîstema kapîtalîst şerê cîhanê yê sêyemîn da destpêkirin. Piştî ku di sala 1990 de Rûsya Sovyetê ji hev deket, NATOyê ango sîstema hegemonîka dinyayê Îslama radîkal a ji zû ve weke dijminê nû îlan kiribû, ya rastî weke maskeya îdeolojîk bi kar danî. Armanca vê bi xwe jî ew bû piştî şerê cîhanê yê yekemîn li welatên Rojhilata Navîn ên bi çanda Îslamî radibûn, temamkirina hegemonya kapîtalîst a nîvcomayî û nexasim dewletên Îran, Iraq, Sûrî, Lîbya û her wekî din yên weke dewletên asî û eşqiya hatine ragihandin, bi awayekî bi rêk û pêk entegrekirina wan bi sîstemê ve û bi giştî jî bi hêzkirina hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li dinyayê. Bi şerê cîhanê yê sêyemîn ku hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê xwe lê rakişand, valatiya piştî hilweşîna sîstema Sovyetê ya derketibû holê bata tijîkirin. Wekî din bi vî awayî wê pêşî li mezinbûna hevrikên wî yê muhtemel Çînê bihata girtin. Armanca pêngava pêşî ya li dijî Afganistanê ew bû, ji bo ku Rûsya û Çîn valatiya hegemonîk a li Asya Navîn tijî nekin, bi lez tevgeriya û xwestibû însiyatîfê ji dest nede. El Qaîde û Talîban bi vê armancê weke amûrên paravan hatin bikaranîn. Eger bixwazin dikarin di nava 24 saetan de dawiyê li wan bînin. Lê ji bo rewakirina şer diviyabû hebûna wan timî di rojevê de bihata hiştin. Di çarçoveya amadekariyên kirî de pêngava pêşî ya şer bi awayekî serketî pêk hat. Pêngava Iraqê jî bi serdestiya teknolojîk bi heman lezê gihîşt armanca xwe. Armanc têkbirina rejîma Saddam Huseyîn bû. Ev armanc bi cî hat, lê zehmetiya rastî di qada siyasî de derket holê. Piştî ku rejîmek asî mîna Iraqê hilweşiya, tevahiya dîroka şaristaniyê xirabiyên ketibûn ser hev hemû mîna ku qutiya Pandorayê vebe yek bi yek li naverastê weşiyan belav bûn. Iraq welatekî ne ji rêzê bû. Sîstema şaristaniya navendî cara pêşî li vir hatibû avakirin û bi hezaran sal jê re bi rola dergûşê rabû. Tevahiya etnîsîte, dîn û mezheb li vê herêmê hatibûn cem hev. Ji aliyê siyasî ve yan rejîmek hişk a despotîk yan jî sîstemeke demokratîk a ji yên herî radîkal ferz dikir. Di warê pêkanînê de şansê rejîmên siyasî lîberal ên Rojava tune bû. Her wiha herêmek wisa nebû ku bi sosyolojiya Rojava ji hev bihata derxistin. Bi kurtî ne ew çand bû ku bi paradîgmayên îdeolojîk û siyasî yên Rojava mirov ji heqê wê bihata der. Rewşa derketibû holê dişibiya rewşa piştî şerê cîhanê yekemîn derketibû pêşiya Ingilistanê. Serketina di qada eskerî de nikarîbû bi heman rolê di qada siyasî de rabe. Berheva jî bi hilweşîna rejîmên despotîk ên ji rê û resmê re pirsgirêkên rastî yên civakî li naverastê belav bûn û ev ew pirsgirêk nebûn ku modernîteya kapîtalîst karibe serî bi wan re derxe. Ji dema Sumeran ve heman çerx û xerekê xwe dugêsînî dikir. Her gava bi armanca çareseriyê dihat avêtin pirsgirêk mezintir dikirin. Herî zêde jî çandên li herêma Iraqê baş nîşan dan ku pêkaniyên dewleta netewe çiqasî pirsgirêka mezin dikin û çareser nakin. Ji bilî dewleta netewe jî amûrekî din di destê modernîteyê de tune bû. Piştî hilweşîna dewleta netewe jî rewşa derkeve holê ji kaos û anarşiyeke tîpîk wêdetir tiştekî din nîne. Rewşa li Afganistanê ji ya li Iraqê ne cuda bû. Li wir jî piştî dewleta netewe amûreke amade ya li şûnê deynin tune bû. Ya rastî, piştî ku li tevayiya herêmê qalikê dewleta netewe şikiya rewşa derket holê dişibiya hevdu. Cîleya dewleta netewe bi tenê kiribû ku mirov wê weke modern bibînin. Kengî ev cîla were jêbirin û kolan, rastiya derkeve holê pirsgirêkên çandî ne ku hezarên salan e ketine ser hev û kom bûne. Rejîmên despotîk ên ji rêûresmê bi tenê bi zorê çand tepisandin. Bi vî awayî pêkan nîne ku ew van çandan tune bikin. Cîleya modernîteyê gelekî serreser e û tenik bû. Kengî hinekî biliviya wê bihata xwarê û tabloya rastî derketa holê. Hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi vî awayî diçû birinca rewanê ji savara malê dibû. Hema hema bi temamî hegemonên modernîteyê di vê de asê diman. Darvekirina Saddam Huseyîn li Iraqê ji aliyê dewletdariya netewe ve dişibe darvekirina Louîsê Şazdemîn di dema şoreşa Fransayê de ku bi vê bûyerê re dawî li rejîmên monarşîk dihat. Çawa ku bi darvekirina Louîsê Şazdemîn re rejîmên monarşîk careke din bi ser xwe ve nehatin û ketin serdema serberjêrçûyînê, bi darvekirina Saddam Huseyîn re jî rejîmên faşîst ên dewletên netewe bi awayekî careke din bi ser xwe ve neyên ketin serdema serberjêrçûyînê. Tevî ku sîstema hegemonîk hêza xwe hemû bi kar anî, restorasyona rejîmên monarşîk li Ewropayê di demên 1815, 1830 de cîh negirt. Bi vî awayî xebatên jinûve-restorekirina dewletên netewe yên li Iraq û Efxanistanê jî bi ser nakevin. Ji ber ku bi tenê li Iraq û Efxanistanê dewletên netewe ji hev de nakevin. Ji dewleta netewe Qirqizistanê ya li ser sînorê Çînê heta bi Fasa li peravên Okyanûsa Atlasê, ji dewletên netewe yên Yemen û Sûdanê heta bi dewletên netewe yên Bosna Hersek heta bi dewletên netewe yên li başûrê Kafkasyayê yên li bakur jî bi heman rengî ne, li cem tevahiya dewletên netewe heman krîz heye. Ji niha ve ti cudahiya Pakistanê ji Efxanistanê nemaye. Libnan, Yemen û Sûdan timî dikelin. Misrê bi awayekî demokratîk hinekî xwe nerm kir bi hilweşînê re rû bi rû bû. Cezayîr hê jî bi temamî ji şerê navxweyî rizgar nebûye. Tirkiyeya xwe weke girava aramiyê îlan kiriye, bi saya tevgerên taybet ên Gladyoyê bi zorê li ser piyan tê girtin. Hema bêje welatekî Rojhilata Navîn tune ye ku lê pirsgirêk tune be. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hevgirtiyên xwe hemû eskerên xwe jî bixin herêmê nikarin krîzan çareser bikin û ji vê dûr in. Ji xwe pirsgirêkên em behsa wan dikin ne ew pirsgirêk in ku bi awayekî eskerî bêne çareserkirin. Kesên weke terorîstên îslamî îlan dikin ajanên wan in ku wan ew bi xwe afirandine. Li hemberî wan hêzek tune ye ku bi awayekî eskerî pê re şer bikin. Belkî Îran heye, lê eger li Îranê jî bidin wê hêzên qat bi qat zêdetir bi pirsgirêk derkevin holê. Bi tevahî nîşaneyên di derbarê pêxîrtengiya Rojhilata Navîn de didin xuyakirin ku îhtimaleke kêm e dewletên netewe bi restorasyonê karibin gavê bavêjin. Ya rastî piştî salên 1990 ya hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê xwest bike restorasyoneke dewleta netewe ya mîna restorasyona rejîmên monarşîk di navbera salên 1815, 1830 de bû. Lê restorasyona rejîmên monarşîk çawa cihê xwe negirt, restorasyona dewletên netewe nexasim li Rojhilata Navîn cih nagire. Dewletên netewe li welatên Yekîtiya Ewropayê derketin holê û ji xwe krîza dawî ya welatên Yekîtiya Ewropayê ku her diçe kûr dibe, bi xwe krîzeke dewleta netewe ye. Eger Yekîtiya Ewropayê dixwaze ji krîzê bibihure, divê di dewleta netewe de veguherinên radîkal bike. Dewletên netewe heta serweriya xwe ya heyî biparêzin krîz ji wê kûrtir bibe. Li Yekîtiya Ewropayê 60 sal in ku ji bo serweriya dewleta netewe bi sînor bike hewl dide xwe bi pêş bixe. Em dibînin van hewldanan jî têrê nekiriye û ev jî globalbûna krîza dewleta netewe eşkere nîşan dide. Pirsgirêk êdî şêweyê avabûnê yên dewletên netewe ango modernîteya kapîtalîst nîne, pirsgirêk ew e piştî krîzê wê çi, çawa pêk bê. Pêxîrtengî û kaos ê bi çi û çawa çareser bibin. Eger em rewşê bişibînin rewşa piştî hilweşîna Împaratoriya Roma yan jî Împaratoriya Osmanî, em dikarin guftûgo bikin û li çareseriyan bipirsin gelo li şûna dewletên netewe kîjan tîp rejîm, pêkhateyên siyasî û şêweyên jiyana civakî yên hevpar dikarin pêk bên. Em ji bo karibin krîza dewleta netewe û piştî wê binirxînin, me xwest em guftûgoyên di derbarê modernîteya demokratîk de bikin. Li Rojhilata Navîn gelek bûyerên ji zû ve sînorên trajediyê derbas kirine û têne maneya felaketên mezin êdî bi gelan re bi tenê bi sînor nînin, tevahiya jiyana civakî ya herêmê hejandine. Rejîmên dewleta netewe û modernîteya kapîtalîst ku bi xwe sedemê van felaket û trajediyên mezin in, êdî nikarin careke din xwe ji nû ve weke çareseriyê pêşkêş bikin. Ji lewra gelekî girîng e ku mirov guftûgoyên modernîteyê zêde bike, ji bo derketina ji pêxîrtengiyê mirov modernîteya demokratîk û derfetên wê yên çareseriyê binirxîne.